evcoş ji gundekî wexê heza xweşirina xê ji pîrozkirina cejna çarşema sor ango cejna çarşema serê Nîsanê ya Kurdên Êzdî ne. شرفدينا وشرفدينا خدا نقبا مزنا وخدا نقبا زينينا على جرج يا رجينا هول هول سلطان ازينا Li gorî baweriya êzdatiyê afirandina gerdûnê di vê rojê de temam bûye, melekê Tawus taketiya rû erdê û li gel vejîna xwezayê jiyana mirovahiyê jî vê rojê dest pê kiriye. Loma jî di êzdatiyê da meha Nîsanê bû ku xemla herî bedew û pîroz a salê ye. عیدا سرê salê ew ji me re xweş ew rojeke xweş ew. Em ji dixwazin werin naxwe ava xwe gundê xwe şêm bikin. Ji ber kovcihê bav û kalê me ya hatina pîrozbahiya cem bav û kalê xwe jî bikin eslî me ya. Hêviya min ji vê eyde goher însanekî cihekî hebe xêr û xweşiyê de bê. برای جید خوش بونو خدا حمدلش خدا افجید خوشنه خدا بکد دیم بخوشی وادر اسم منا عم تجارج بیران ناکم کدربن از عدا حمید زیا بیروزید کم Em gelekî îro kir xweşin xelkêşin galê mûl bes hazir bûne. Cejneke gelekî xweş e. Cejna miletê êzî hemû pîrozî dikin. Ji ber şerê li heremê pîrozkirina cejna çarşema sor li Laleşê sal bigîşt hatin betalkirin ji ber wî jî êziyên Şingalê berê xwe didin deverên cuda ji bo pîrozkirina cejnê li gundê Kîvexê jî li gel Kurdên Êzdî bi hezanan Kurdên Misilman, Tirk, Ereb, Sûryan hatine beşdarî pîrozbahiya cejna çarşema sor ya Êzdiyan bûne ku ev jî coşa wê cejnê ye. Ez Müslüman mı? Ez hatime ayda Yezidiye. Spas dikim. Birayê me ne bahar û xweş e tevdê keyf û şanî ve pîroz kim cejna gelê Êzidî. Ez Müslümanım ez vê dera pir merak kirim dînê Êzidiya dînê pir merak kir gelek temaşeye gelek xweş e از هیوی دیکم همی ازدیه دنیای و گرن ولات خواه از خلق جزیره بوتامه ام گله پی کیف خواشن ام پی سر بلندن Li bajarên Mêrdîn, Riha, Amed, Batman û Şirnexê zêdetirî pêncî gundên êziyan hene ku ji ber alozî û pevçûnên salê nodî şeniyên wan koçî Ewropa bibûn û bi dehan gund bêxwedî mabûn. Ew êziyên boneya cejnan vedgerin welat jî bi hesreta vegera bigîştî ya û warê bav û kalên xwe derdibin. بو یک کار به بیج باوری چه بیاش بو اول کاری از کار به نگودی خود خانی آوا بکم از کار به ویدر رازم از کار به ویدر بیترس جانا خو بکم او اول کاری هی او باوری او اول کاری هی مقابل نگایا ازیدیا پسکریک چه بون جبر پسکری هم چون اروپا انشالله اف دمک پیش دا امی گندی خو بکن جنتا خو ده اش پاریس خوشتر بکن اروپا جی خوشتر بکن. Pîrozbahiya çarşema sor li Kîve xetemen hezar salî bi govenda mil bi mil a Êzdî Misilman û Xristiyanên deverê di derengiya rojê da bi dawî bû. Abdulselam Akîncî Rûdaw Hezex Şirnex. شرفدينا وشرفدينا خدا نقبا مزنا وخدا نقبا زينينا